Meclisa Malbetên Şehîdan a Kantona Firatê ji bo şermezarkirina komploya navnetewî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan çalakiya konvedanê dest pê kirin. Bi dehan rêveber, endamên meclîsê û şîniyên bajarê Kobanê tevlî çalakiya konvedanê ya li taxa Kaniya Kurdan bûn. Di çalakiyê de Hevseroka Meclisa Malbetên Şehîdan a Kantona Firatê Eyşe Efendî axivî û tekez kir ku sala 2025 an dê bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan. Her wiha di çalakiyê de semîner û sînefizyonek li ser qonaxên komploya 15 Sibatê hat pêşandan. Çalakvanên konvedanê tekezî bi mezinkirina asta têkoşînê kirin û bang li rêxistinên navnetewî kirin ku binpêkirinên dewleta Tirk a dagirker rawestînin. Em wek civaka gelê Kurd, civaka gelê Kurd, civaka Rêber Apo, em di astê wê berxwedanî de ne ku em ê her tim û tim li pê berxwedaniya Rêber Apo bin û em ê karibin pîlanan ji vala derxînin yanî. Pîlanên li Rêber Apo aslanda ser civaka gelê Kurd in yanî. Dixwazin carekê din gelê Kurd di qetliaman re derbas kin û sedsalîkî jî vegerînin yanî. Sedsaliya Lozanê ku çawa Lozan têk çû di sala Sersala 21 de têk çû, anha jî careke din dijmin dixwaze wê sersalê vegerîne ser gelê Kurd yanî. Em wekî malbatê şehîda em divê em çalakî xwe her tim berdewam bikin. Hetanî em kompala ser seroketî dişkînin bin dixin û zaten serokê me jî di nêv me de ye. Bi rastî rast e hîro em bê serokê me hatî girtine bes wekî fikr û felsefa xwe her tim nêv me de nedibê. Hetanî em dibê malbatê şehîda hebê û va gelê hanê ku hîro azadiya serok dixwazê hebê ti carî serokê me ne bindest e. Pênc sal, 2025 sal wê azadî bi.